Dema xweş be bînerên hêja îro 22 Sibat 2022 ji rojan jê roja sêşemê ye. Belê rojev û mijarên sereke yên ku li seranserê cîhanê derketine pêş, em ê hewl bidin careke din di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê bînerên hêja yek ji mijara sereke ango mijara herî sereke ya ku li seranserê cîhanê xwe da daye der û bala tevayiya cîhanê kişandî ew jî mijar û aloziyên ku li Ukraynayê bû. Li Ukraynayê jî yek ji rewşa sereke ya ku herî zêde derketî li rojhilatê welat bû û krîza ku li Ukraynayê derketî bala tevayiya cîhanê jî kişandiye li ser xwe. Belê li aliyekê li rojhilatê Ukraynayê di navbera Kiev û Moskowayê de aloziya ku bi salan e tê êdî gihiştiya xala dawî, êdî çav lê wê yekê ye ku di navbera her du welatan de mijara ango herêmên Donbasê bibe krîza sereke ya ku encama xwe re şerekî sereke bide pêkanîn. Belê li aliyekî Dewletên Yekbûyên Amerîka, li aliyekî Yekîtiya Ewropa û NATO li dijî biryara Serokê Dewleta Rûsyayê Vladimir Putin ya erêkirina her du herêmên serbixwe yên Luhansk û Donetskê bertek nîşan dan û li dijî vê yekê ragihandin ku wê pêkanîna cezeyan li ser Moskowayê jî ferz bikin di nava van geşadanên sereke de li seranserî sinorê Ukrayna yê ku bi Moskowayê re ji dehê Sibatê heta roja îro hêzeke zêde ku tê gotin ji 150,000 leşkerên Rûsyayê hîn bêtir hêzeke Rûsya û Belarûsê li van sinûran heye li aliyeke din li aliyê başûrê Ukraynayê ku Moldova her wiha Romanya, Romanya, Slovenya, Polonya û Macaristan ku cîranên Ukraynayê ne ku wan ji Amerîka bi hêza NATOyê zêde pêngavek daye destpêkirin û hêzên xwe li van herêman daye avakirin. Ev demeke dirêj e dahola dengê şerekê ji dûr ve tê bihîstin û dahol tê lêdan lê ya xuya dike êdî bi bûyerên ku herî dawiyê Serokê Rûsyayê Vladimir Putin bi erêkirina û naskirina serxwebûna her du herêmên Donbasê re ev rewş wê derbasî qonaxeke nû bibe. Belê li aliyeke din Serokê Dewleta Rûsyayê Vladimir Putin weke ku mîna ev jî bi têrê nake vê carê ji aliyê Rûsyayê ve hêzên xwe derbasî herêmê kir û got, Ev hêz wê ji bo parastina van herêmên serbixwe wê piştevaniya cudaxwazên ku ji sala 2014 an heta niha van herêman diparêze wê piştevaniya vê yekê bike. Li hemberî vê yekê Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelensky jî got, Ew ji kesekî natirsin û ji niha û pê de jî ji rewşa ku derbikeve wê Serokdewletê Rûsyayê Vladimir Putin berpirsyar be. Tevgera zêde ya leşkerî ku Rûsya li sînorê Ukraynayê daye destpêkirin, bi pîlan li Donbasê derket. Serokê Dewleta Rûsyayê Vladimir Putin di kongreyeke çapemeniyê de serxwebûna komarên Donetsk û Luhanskê ji Ukraynayê nas kir. Piştî vê yekê li herêmê di navbera hêzên cudaxwaz û Ukraynayê de şerê dijwar bû. Li gorî agahiyên ku ji aliyê artêşa Ukraynayê ve hatin dayîn, di şer de du leşker mirin, 18 leşker jî bi giranî birîndar bûn. Her wiha hat ragihandin ku li Donetskê sivîleke mir û pênc jî birîndar bûn. Biryara Putin li Donetsk bi kêfxweşî hat pêşwazîkirin. Hefteya borî berpirsên Amerîkî ji Rêxistina Ewlekariyê û Hevkariyê ya Ewropayê re gotibû ku Mosko 190,000 leşker li nêzî wê li Ukraynayê bi cih kirin. CBS News ragihande ku gel Amerîka agahiyên îstîxbaratî hene ku fermandarên Rûsî fermana êrîşê wergirtin û niha planên şer ên taybet li ser çawaniya êrîşê datînin. Di vê navberê de Putin ferman da ku leşker biçin Ukraynaya Rojhilat. Li gorî biryarnameya Serokê Kremlînê wê ev yekane li komarên gel ên Luhansk û Donetskê aştiyê pêk bînin. Li gorî nûçeyên li ser medyaya dîjîtal, yekîneya Rûs li gorî saeta Ewropayê bi şev derbas bûne. Putin berê jî ferman danîn têkiliyên diplomatîk ên van her du perçeyên Ukraynayê dabû. Komarên gel ên Donetsk û Luhanskê yên ku îlan kiribûn ji aliyê Putin wekî dewletên serbixwe hatibûn naskirin. Bertekên herî tund li dijî van helwestên Rûsya ji Ukraynayê hat. Serokê Ukraynayê Volodymyr Zelenskyy derbarê biryara Rûsya ya ji bo naskirina hikûmetên cudaxwaz ên Donetsk û Luhanskê de got, Hemû berpirsiyariya encamên biryarên hatine girtin dikeve stûya Rûsyayê. Volodymyr Zelenskyy bi bîr xist ku sînorên wan baş tên parastin û ji tiştekî netirsin. Zelenskyy diyar kir ku ew ne deyîndarê tu kesî ne wiha got, Em ê tiştekî nedin tu kesî. Em ji vê yekê piştrast in. Ne sibata 2014 lê em ji ber ku em di sibata 2022 wan de ne. Welatekî din, artêşeke din armanca sereke li Ukraynayê pêkanîna aştiyê ye. Pêngava naskirina serxwebûna Donetsk û Luhanskê ji bo rêveberiya Moskowê ya ku 190,000 leşker li rojhilatê Ukraynayê bi cih kiriye tê çi wateyê, ev rewş çawa hate vê astê, di serdema nû de tişta li benda Rûsyayê çi ye, ev hemû pirsên ku ji niha û pê de bersiva wan wê rewşê diyar bike, me di vê nûçeya xwe de ji we re li bersiva wan geriyaye. Donetsk û Luhanskê du deverên li herêma Donbas ya Ukraynayê ne. Ev herêm 2014 serxwebûna xwe ji Kîev ragihandin. Kîev dibêje ku ji wê demê ve nêzî 15,000 kes di şerê li herêmê de mirine. Bi îdiaya ku Rûsya ne alîgirê şer e tê gotin. Ew di warê alîkariya veşart ya leşkerî û darayî, peydakirina derziyên Covid 19 û herî kêm 800,000 pasportên Rûsî ji şêniyan re piştgirî dide herêmê. Piştî naskirina herêmê, Rûsya di gava xwe ya duyemîn de Leşker şandin herêmê. Ev yek bi îdiaya parastina hevalbendên xwe yên li herêmê pêk anî. Endamê Parlamena Rûsî û serokê berê yê siyasî yê Donetsk Eliskender Boroday ji Reuters re gotibû, Cudaxwaz wê alîkariya Rûsyayê bikin ku herêmên Donetsk û Luhansk li Ukraynayê kontrol bike. Di vê mijarê de tê gotin, dibe ku di navbera Rûsya û Ukraynayê de şerekî leşkerî derkeve. Naskirina Rûsyayê ji bo herêmê, peymanên aştiyê Mînskê yên 2014 û 2015 ji holê radike. Ev peyman tevî Mosko heta niha ji aliyê hemû welatan ve weke derfeta herî baş a çareseriyê dihat dîtin. Di peymanan de hat destnîşankirin ku her du herêm wê di nava Ukraynayê de xweser bimînin. Welatên Rojavayî bi taybet Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê, Almanya û Ferensa hişyarî dan Moskow ku dê toleyên dijwar werin sepandin. Wezîrê Derve yê Amerîkayê Antonio Blinken hefteya borî gotibû naskirin wê bêtir serwerî û yekparbûna axa Ukraynayê têk bibe. Ji ber vê yekê ew û hevalbendên xwe wê bi lez û bez bersiv bidin. Rûsya 2008 serxwebûna Ebhazya û Osetyaya Başûr yên demekê kin bi Gurcistanê re ketin şerekî naskirî. Mosko bi piştgiriya budceya mezin ji her du hikûmetan re da hemwelatiyên xwe yên li herêmê û bi hezaran leşker li wir bi cih kirin. Pispor îşaret dikin ku Rûsya serxwebûna Ebhazya û Osetyaya Başûr nas dike. Da ku heta hetayî rê li ber xwesteka Gurcistanê ya bibe endama NATO'yê bigire bû. Niha ev yek bo Ukraynayê tê kirin. Rûsya berpirsyariya her du herêmên ku ev heşt sal in di şerê navxweyî yê li Ukraynayê de wêran bûne û pêwîstiya wan bi piştgiriyeke cidî ya aborî heye, wê heta heta bikeve bin berpirsyariya Rûsyayê. Belê her piştî Rûsya gava xwe avêt û serxwebûna van herêman nas kir vê caverê çavvegeriya li ser welatên rojavayî Serokê Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê Biden bi biryareke ku derxistî hemû têkiliyên bazirganî û darayî yên ji bo van herêman qedexe kir. Washingtonê ragihand ku ew ê li ser toleyên nû yên li dijî Rûsyayê dixebitin û Wê di nava rojên pêş de jî van bi raya giştî re eşkere bikin. Yekîtiya Ewropayê welatên derdor hişyar kir û got, kesên beşdarî naskirina van herêman bibe wê cezayan li ser werin ferzkirin. Pêngava Rûsya ya naskirina Komara Gel a Donetsk û Luhanskê yên li herêma Donbas a Ukraynayê Welatên Rojava re kiriye ser lingan. Li gor daxuyaniya nivîskiya Koşka Spî, Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîka Joe Biden biryarnameya bi ser navê cemidandina mal û milkên hin kes û qedexekirina hin karên ji ber kiryarên Rûsya yên ji bo têkbirina serwerî û yekparbûna axa Ukraynayê îmze kir. Bi biryarnameya navborî vebirhênana li Komara Gel a Donskê û Luhanskê ku Rûsyayê serxwebûna wê nas kiribû û hinardekirin an jî rasterast an nerasterast ji van herêman ji bo Emerîkayê hat qedexekirin. Herwiha di çarçoveya biryarnameyê de tê pêşbînkirin ku li ser kesên ku biryarên li van herêmên xebatên xwe bimeşînin cezayê giran werin sepandin. Ambassador Sullivan delivered our written response in Moscow. Wezareta Derve ya Amerîkayê di daxuyaniyekê bo AFP'ê de ragihand ku ew li ser toleyên berfirehtir li dijî Rûsyayê kar dikin û di vê mijarê de welatên hevpeymanê re hatiye axaftin. Wezaretê diyar kir ku wê di demeke herî nêz de cezayên nû ji raya giştî re bêne ragihandin. Berpirsekî paybilind a Amerîkayê 19 Sibatê ji AFP'ê re gotibû, Ger Rûsya êrîşî Ukraynayê bike, wê Moskow pêşî ji bazarên darayî yên cîhanî were îzolekirin û ji danûstandinên teknolojîk ên herî pêşketî bê par bimîne. Dear colleagues, as announced at the beginning of this part session, our. Seroka Komîsyona Yekîtiya Ewropayê Ursula von der Leyen û Serokê Konseya Ewropayê Charles Michel di daxuyaniya xwe ya hevpar de Rûsya bi tundî şermezar kirin û hişyarî dan ku Yekîtiya Ewropayê wê bi toleyan bersivê bide. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin, Ev pêngav bi awayekî eşkere binpêkirina peymanên Mînskê û her wiha hiqûqa navneteweyî ye. Yekîtî wê bersivê bide kesên ku di vê kiryara neqanûnî de cih digire. Yekîtî piştgiriya xwe ya bê navber a ji bo serxwebûn, serwerî û yekparbûna axa Ukraynayê dubare dike. Potential sanctions, well sanctions is a summit. Nûnerê Bilind ê Têkiliyên Derve û Polîtîkeyên Ewlekariyê yê Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell ragihand ku cezayên li dijî Rûsyayê wê di nava rojên bê de bêne ragihandin. Belê herê îmzaya Serokdewletê Rûsyê Putin ji bo rojeva sereke ya cîhanê metirsiya li sinorê Rojhilatê Ukraynayê jî ji her demê zêdetir e ji Asya heta Ewropa, Amerîka daxuyanî li pey hev hatin dayîn. Bertekên li dijî Serokdewletê Rûsyayê Vladimir Putin li seranserî cîhanê zêde dibe. Piştî Putin serxwebûna Komara Gel a Donetsk û Luhanskê nas kir, ji gelek rêxistin welatan li pey hev daxuyaniyên şermezarkirinê hatin. Serokkomarê Ukraynayê Zelenskey diyar kir ku bi Serokkomarê Ferensa Emmanuel Macron û Serokwezîrê Almanyayê Olaf Scholz re bi telefonê axivîn û wiha got, Li gorî daxuyaniyên di civîna Konseya Ewlekariyê ya Federasyona Rûsyayê de min bi Macron û Scholz re bi lezgînî bi telefonê axivîn. Min bang li Lijneya Ewlekarî û Parastinê ya Neteweyî kiriye ku bicive. Zelenskî di banga xwe de ji bo destpêkirina cezayên li dijî Rûsyayê de daxwaz kir ku projeya Nord Stream du tevlî were rawestandin. Dazu gehören die Wahrung der territorialen Integrität und. Serokwezîrê Almanyayê Olaf Scholz di dema daxuyaniya çapemeniya bi hevkarê xwe re Îrlandî re got, Wan destûra xeta boriya gazê ya Nord Stream ku Rûsyayê digihînin Almanyayê rawestandin. Serokwezîrê Brîtanyayê Boris Johnson piştî civîna kabîneya lezgîn ya li ser Ukraynayê got, Em ê bi lez pakêteke cezayên navneteweyî çêbikin. Her wiha ev gava Putin bû sedema ku Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî jî bi rewşa awarte re bicive. Sekreterê Giştî yê NATO'yê Jens Stoltenberg biryara Putin şermezar kir û got, NATO serwerî û yekîtiya axa Ukraynayê nas dike û piştgiriyê dide. Japonya, Belcîka û Tirkiye jî li pey hev bi daxuyaniyên cuda biryara Putin şermezar kirin. Aliyan anî ziman ku ev biryar tenê wê aloziya heyî zêde bike. Bilê Lîbyayî dixwazin ji krîza salane li welat heyî xelas bibin, li welat tevî artêş û hêzên cuda, serokwezîrên cuda jî derketine pêş. Piştî Meclîsa Nûneran a li Tobrukê Fethî Paşa Axa weke serokwezîrê nû erkdar kir, Dîbeybe hîna jî dibêje ew li ser karê xwe ye. Dîbeybe ev yek hîna zêdetir kir û ragihand ku meha Hezîranê de wê hilbijartinên giştî li welat pêk were. Li Lîbya piştî hilbijartinên giştî yên 24 ê Kanûna 2021 an pêk nehatin, li welat nerînên cuda derketin pêş. Serokwezîrê Lîbyayê Ebdulhemîd Dubeybe di axaftina xwe ya ku li ser hesabê medya civakî ya hikûmeta Lîbyayê hatine weşandin de derbarê hilbijartina Fethî Başaga ya ji aliyê Meclisa Nûneran a Tobrukê û dîroka nû ya hilbijartinan de daxuyaniyek da. Dubeybe diyar kir ku wan plansaziyeke bi navê Amanet Gihandina Gel amade kirine û wê di meha Hezîranê de hilbijartinên giştî pêk were û got, Wê referendûmana destûra bingehîn pêk were. Parlamentoya pêşer be wê destûra bingehîn ava bike. Dubeybe got, Hemû şerên li Lîbyayê ji aliyê siyaset û siyasetmedaran ve hatin kirin. Ez ji endamên civata nûneran re dibêjim ku derfeta we ya dawî heye ku hûn guh bidin dengê xelkê û wan ji serdestiya wan li parlamenê rizgar bikin. Piştî meclisa nûneran a li Tubrukê Fethî Başaga weke serokwezîr hilbijart. Dubeybe jî gotibû wê hîvdê Sibatê salvegera şoreşê de roja hilbijartinê ya nû were eşkerekirin. Lê di roja hatî diyarkirin de ti daxuyaniyeke nedabû. Meclisa Nûneran a Tobrukê ji bo hilbijartina serokwezîrê nû di dehê Sibatê de bi hinceta ku erka hikûmeta Yekîtiya Neteweyî ya heyî di 24 ê Kanûnê de bi dawî bûye civiya. Di rûniştinê de Fethî Başaga ji bo serokwezîrtiyê hat hilbijartin. Bilê li Burkina Faso li kaneke zêr a li başûr rojavayê welat ji ber dînamît teqîneke mezin çêbû herî kêm 59 kesan jiyana xwe ji dest da. Komsera Bilind a Eyalet Poniyê ku çû cihê teqînê got, Bûye roja Duşemê danê nîvroyê li qada lêgerîna li zêran a li Gombobiyê rû qewimiye. Ji qadê 55 cesed hene. Çavkaniyên ji nexweşxaneyê jî diyar kirin ku zarok û jin jî di nav de 55 kesan jiyana xwe ji dest dane gelek jî birîndar bûn. Rayedaran gotin, ji ber ku rewşa gelek birîndaran ne baş e, ew bi fikar in jimara qurbaniyan zêde bibe. Televîzyona Netewî ya Burkîna Fasoyê ragihand, jimara qurbaniyan gihiştiye 59 kesî. Li gorî agahiyên ku şêniyên Bomboboriyê dane medya xwecihî, agir bi depoyeke darikên dînamîtan ketiye lewma teqîn rû daye. Ji ber teqînê çalak geleke kûr çêbûye û dar ji kokê ve rabûne. Têkildarî mijarê lêpirsîn hatiye destpêkirin. Verî bînerên hêja nûçeyên me li vir bi dawî dibin û heta sibe bêne di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.